Di destpêkê de mesela dibêjin çima em wextê ku pirsa simple ya pirsa a ku normal xwezayî ji her mirovên hawîrdorê cîhanê tê kirin ku tu ji ku yî, çima ê min wextê ez dibêjim ez ji Kurdistanê me, ez divê dîroka Rojhilata Navîn gişî zanibim. Ez divê dîroka Ewropa gişî zanibim. Ka kengê kîjan şerê dê Kurdistan parçe bûyî, kîja peymanê dê Kurdistan parçe bûyî, ez dîrokê gişî zanibim, ez giran dibînim. Gelek cara dokumenterekê de xortekî Kurd digot ku heta ez hatim lîse yanî piştî dibistana seretayî hîn nuh ez li nasnama xwe xwedî derketim. Min nedixwest ez bêjim ez Kurd im. Yanî veya bargiraniyekê ji gelek ciwana re. Tu li li Parîsê li welatê ku tu lê dijî tu li ciwanê wiha rastê ku du bendî dikeve navbêna Kurdeyatî û û Ewropiya wan. Yani ku xwe didin bêhtir aliyê Ewropa ne aliyê Kurdistanê ji ber barê giran. Belê, belê. Yanî ew pirsyar wekî we got jî zêde tê serê genc û xortên Kurdistanî. Yanî wextê ji wan dipirsin gelo tu Kurd î yan na hin car şerm dikin. Lê ez dixwazim li vir dengê xwe bigihînim wan bi rastî. Şanazî bikin, şanazî bikin hin Kurd in û xelkê Kurdistanê ne. Bi rastî jî cihê şanaziyê ku em Kurd in Çima tu şerm bikî ku tu şerm ji hebûna xwe, ji nasnameya xwe bikî? Tu şerm bikî û şerm nekî ewqas e. Ji ber wê yekê şerm neke û xebat bike. Hemû xebatek û hemû şorişek berbestên pir pir hene lê li ser me ketiye, li ser gencên xurt, li ser gencên diaspora ketiye. Em bikarin xebat bikin, zimanên nû hîn bîn, tevlîhevî Ewropiya bîn, xwendinên bala bixînîn, em bikarin ji wan tê bigehînin. Li ser me ketiye ka em ji wan ra wextê em wisa dibêjin em Kurd in û em dibê wekê dibin saetekê li ser Kurda baxivên heta ji me fehm bikin ku em xelkê ku ne. Lê em wisa dikin rojêk îro be sibê be dusbê be yê Kurdistan azad be ew jî ji destê me da ye. Yanî em dibî dengê xwe bi Ewropa bigihînin, bi wilatên demokrat, bi wilatên pêşkeftî bigihînin. Ji ber wê yekê ez dikarim bêjim hêvîdar im, hêvîdar im gencên me bi rastî êdî şerm nekin. Ji ber ji ber ku ji bo tiştekê nabe yanî tiştek wisa çima tu şerm bikî, tu ji nasnameya xwe şerm bikî. Lê rokê wextî tu mezin dibî ji te re dibêjin tu Fransî tu dibêjî Ez Fransî me lê ew ji te re dibêjin ne ez orjîna te dixwazim ka orjîn tu xelkê ku yî. Wextê tu bê ez Kurd im yê te bipirse Kurd çi ye tu yanî Kurdistan kê ye ku ye yani dibe tu ji wan re bêjî eger tu niha nizanî ew pir eyb e bi nezera min. Yanî bi rastî jî li ser gencê me li ser wan ketiye li ser wan ketiye wezîfa me ye wek gencên Kurd Em xebat bikin, têkoşan bikin, bîr û bawerên me hebe ji bo Kurdistanê, ji ber ku Kurdistan dayika me ye bi rastî.